Silav birêz. Hûr û zûyê roya emeletê ye. Yekê dê keme emelet dikim. Xêr û selamet. Duayê we ji re hebin. Hûr û pêncşem e. Saet nihe ne. Yekê niko niho saet niho derxin herin emeletê. Derbasî bê. Xwedê wek dê bi xêr û selamet derbas ke. Şiûrî te çi ye tu darê? Adî ye tiştekî em berê dilê xwe qewî bike îşaret tiştine. Te tirsiye? Na na tirsim. Na tirs te. Na elhamdulillah. Tirs hebe dextê robê şekir robê em her nikorê. Merike dayo xwe dilê xwe dê. Erê wala inşallah em ê derkevin. İnşallah te bi xêr û selamet derkevî. İnşallah ya Rab Xwedê heye wek be Xwedê destê xwe ser te re bigire. Amîn amîn amîn. Û de wek dibê noko wek me gotî sibe ye sibê rûyê emeletê ye got çi bî ma re em ê xebarê bi we de xeberê we ji me hebê. Silav. Çi? Bay bay. Xêr û selamet be inşallah derbas be. Bay bay. Dêkê min çû kat emeletê. Saet niha kat emeletê. Mane li vir nemînim û wek dibê tim fikrê xwe meşgûl nekim. Ekê tişkî dokev nav bajêr. Tişkî xwe înşixol kim bi mane ez kem û derê. Tişt mişt jî gerekin ez ê wînim û hinek kurzê li jî me kirin şînê dêkê min manê wek dem murafê xwe re bînin xwe hedêkê van dê jî heta kev nav bajêr tişkî meşgûl bibim manê em tim pê nefikirin. Hemû hatin vi derê bajêr tişkî dimeşin. Xetik xetik gerekê cimet kibî ji kurzêlê me jê re kirî û wek hûn pişt min dibînin cî sendewîş û ya goşt e. Hin ku din jî li misteşfê de me wesan dibî em kê jê re bikirin nîv kîlo kebab jê re bikirin û em kê bin û de Xwedê ber qeda û belakê wek divê Xwedê ber destî dê kê meke înşallah û em her bi derê em sekin bi pêkê çû bê çi exbar jê de hene rûk çetin e fikrê me meşgûl e em wek vê me teslîm Xwedê kirî bi xêr û selamet derbas be ji vê merheleyê. Û çi bi me re çê bidî ez bêm ez ê xeberê bi we dim ez ê ewel ewel gî bi we re bêm çi dibê min re çi çênabê manê xeberê we yê jê hebê hûn jî dua ji me re bikin ji dêkê min re bikin înşallah wek dibê dua li xerîb musteceb e çi tema dibên Allah kerîm. Îro jî rûyê didiyê ye rûyê înê ye. Toxtor hat me got wed'eyeke te çûye got toxtor got bi sibê telefîn me kirin saet pênca telefîn toxtor kiribîn gotibîn nezîf vê re çêbûye nezîf vê re çêbîn dîsa derxistibîn emeletê kêliyek din emelet kirin xwîn dabînê hûr niko saet dew yek ne saet dew û diya ziyara heye ez ê têkem cem gindim û înşallah wed'eyeke din çûbê dîsa ez ê were bêm. Ez ji emre ew cem di xirfê derketim, eyneyê muşedê derketim, ez ê xeberê badem, badê hinde çûbe û înşallah xêr bê, wek dibê duayê me yê jê re hene. Wek min baro gotî ez ketim cem ginde me dî wek dibê elhemdullah wed'ê ginde musteqir e. Bes wek min gotî dîsa emelet çêkiribî car nezîf çêbibî, emeletek din car dîsa nezîfê ginde sikinan de derkirim. Elhamdulillah wadê ginde musteqir e. Divê hir û bi şev rûyê înê bi şev yanê yo rûyê şemiyê bi sibê înşallah heta wê canayê sahî bê û rakin bi meşandin bidin. Erê wele. Li vi derê ew heye doxtor mumerridek heye mumerrid bi xwe. Navê ginde şiyar e ji Nisêbînê ye. Wek dibê hir û hir û li cem ginde dimîne heta sibê. Wek di me me ve hesî kirin dide yanî elhamdulillah cem gidiye wek bi zimanî ginde jê fehm dike der dike û vi derê çadira vê re ma elhamdulillah wadeyê ginde dibê rinde dibê beş te porêkî dexit vê re heye heta dexitê ginde dexitê ginde doxir nebê nikarin ew bikin nikarin ji be ew heba dero ser kêm bikin dermên kêm bikin manê rabê di heta sibeh û sibê xwedê heye wek dibê. Û wek dibe heta vi derê we dimînin sate we xweş hevokê exbarê di ewel ewel ajar we dibe. Qey we dî noka ez jî gihîştime mal ez li Stenbolê me. Lê wekî din min nikarî vîdeo ji we re temam bikira li wir derê vîdeoyê min li wir bîdeya emeletê ji we re kişandibî muqeddîmê der û min got ez ê temam bikim heta ji emeletê derdikevê wek dibe û heta porîkê bi ser xwe ve tê û rehet dibe ge ez ji we re bikişînim ewel ewel. Lê wekî din wez'a çetin bî min nikarî temam bikira û ev tenê bîm û dexit li min pir bî û derê. Têkimî ji zû dernexistin, ji emeletê dernexistin. Di neqlo kirin emeletê. Neqil kir nizam mehê çi bî neqlê dê nizam mehê çi bî kirin emeletê. Conî porîkî sihetê din jî heye dixtora pir vero go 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 zirar e go heva zirar pir pê kirî go sihetê din vero xwarinakê go rabê wek dibê dîsa bi ser xwe varan diwerê. Wî ji tê dereng dereng tişkî çêbî. Rabî li wê derê qiçikê min jî li vê derê bîn li Stenbolê bên cem xezûrên bîn. Lê hew jî hew jî wek bê nexweş ketin der bîn mecbûr ez jî mecbûr rabîm ev fitirîm vê derê. Birokî min î mezin çû cem gindima noka ev vê derê me li Stenbolê me. Li wê derê jî dêkê wan sihetê ginde heta vê deqê em baribim çi bûye. Sihetê ginde rind nameşê of of ne semamê dil xerab bî semamê dil xerab bî û şiryan fereb bîn rabî wê wê xwînê yekê xwîn yekê bi dil dê yekê biftirînê xwînê xwîn nediftirin çî amtam çer dikir ser nav canî ginde hûnê diçû ser kezebê gewr. Ser kezebê gewr jî derket of ketiye hûnê kezebê gewr of ketiye nikoy nefesî xwarin bibiro. Li wê derê mualeca kirin ji re qestera di kêlekê gund re çêkirin ji re qestera kêlekê çêkirin û wek dibê înşallah wek dibê wê ova tê de nemîne porîkî nefesî xwarin kanibê bêne çikî nefesê gund tek bî. Em ji wê xelos nebîn em ji wê xelos nebîn rabî go go vîrus di xwînê gund de heye. Heta nûka jî wê vîrusê mualaca dikin li wê derê û hîn em ji wê jî xelos nebîn birînek piştê ginda jî çêbû hew jî zirar pê kirî wek dibê gî îltîhabat der ji re çêkirin erê wele yanê wek dibê duayê we jî ji re hebin û duayê me jî ji re hene Xwedê wek dibê destê xwe sar re bigire bi xêr û selamet ji vê ez vê xelos be ya Reb. Ê min jî nêzîkê 20 û çend roj bîne emon. 20 û çend roj cem mam. Tam berê emeliyat û heta ba'dê emeliyat. Ba'dê emeliyat teqrîben deha roj darna el cem gindimam. Lê wed'an tehmil nekir yanî îdare nekir mecbûr ez hatim Stenbolê. Qiçikê min wek min gotî li vi derê bîn. Min nikarî bi tenê bihîşta re jî kirê me derê min gihîştê. Birokî min ê mezin çû wê de do ket Antakya noka hewa li wê derê ye. Ger zêde dirêj bidê mecbûr ez ê dîsa do kevim. Min vîdeo ez ser we qut dikim ji vê sebebê ginde hevine înşallah wek dibê borîkî rehet bibe mêjî me jî rehet bibe înşallah wek dibê em em ê dîsa vîdeo ji we re çêkin û dokevin wek dibê wekî berê bernemicê xwe dewam kin înşallah bi xêr û selamet wek dibê piştgiriyê we ji me re hebe û duayê we ji dêkê min re hebe bi xêr û selamet ji vê ezmê xwe xelas bê înşallah bes wê ezmê xelas bê em jî em jî vehesin porîkî. Û Xwedê ji we giya razî bê. Her yekî pirsî, mukeleme pir hatin ji dost û ehbal û xesan ê Fadî Melesî wek dibê saeta wê me însan na giya xweş wek dibê gî dipirsîn saeta giya xweş kî telefîn kirî û kî rîsalek şandî kî dengî xwe şandî Xwedê ji giya razî bê û min ser Facebook jî neşir kiribî min ser sefhê xwe ew ê sefhê xwe Azad Roz min neşir kiribî wek dibê saetê her keskî xweş telîqek ya zikiribî duak jaro kiribî saeta her merîkî xweş. Û heta vir jî ez dibêm wek dibe her keskî ke telîq ke gêkê wek dibe Xwedê şîfayê bişîne înşallah êke telîq ke destî we yê sax bin Xwedê wek dibe ti qezo bela nede malbetê di we giya înşallah Xwedê wek dibe kesî ji dêka mehrûm neke û heta vi derê wek dibe bila em bi tewlê gîrin rast em nerehet in em çikî nerehet in dîsa dibêm Xwedê ji we giya razî be saeta we giya xweş Xwedê pêxember ji we razî be bi xatirê we.